Hevalên çalakvanên taybetî jî hevalên zîndana û taybetî heval Leyla pêşengîtiya wê de bi rastî destan nivîsandin êdî cihê nîmiro nikare tam pesindayîna berxwedana we bike. Ji ber wê kesê cara yekê ye ez bi xwe dibînê ji derveyî ku hevalên ku pêşengîtiya Kemal Pîr, Xeyrî Durmuş, Akîf Yilmaz, Mazlûm Dogan, Heval Sara ji berxwedana 14 Tîrmehê ev nane nesîbê xwe yan jî çavkaniya xwe hêza xwe ji vê digire. Ji ber wê mîrasê Xeyriyan, Kemalan e, Akîfan e, Mazlûman e, Sarayan e. Mirov dikare vê bêjî ev hem berdewamiya berxwedana wa ye, yê îro di zîndanê Amedê de gotî berxwedan jiyan e, ev mîrasê wan e û berdewamiya berxwedana wa ya jiyanê, jiyana bi rûmet afirandin û li qada cîhanê, li qada Kurdistanê belavkirin. Mirov dikare bêjî rastî hevalên ku çalakvan yê di zîndanê de taybetî jî belkî herêkî sih 40 sal lê hatine birîn jî ema dîsa di bin şert û mercê herê zehmet de îro em dibînîn dîsa ji bo nasnama xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo îrada gelê xwe, ji bo ku ew tecrîta girankirî ya ser îrada wî, ya ser hebûna wî, ya ser nasnama wî, ya ser demokrasiyê, ya ser aştiyê îro hatiye tecrîtekî girankirî ser e. Ji ber wê dixwazin mesafetekî navberekî wêdî bidê navbera gel û fikrê rêbertî. Îro em dibînîn di zîndanê Bakurê Kurdistanê de rastî destan tê nivîsandin, berxwedanên gelekî bi qîmet, bi rûmet tê nivîsandin. Ev bandora xwe ya li qada cîhanê tevayî kiriye, li dosta, li demokrata, li gelê Kurd hemiyê kiriye. Lê îro em dibînîn vê Vê jî em dizanî rastî hêzên ku desthilatdar, hêzên ku komploger, hêzên ku xwestiye vîna gela tune bike, xwestiye mîmarê aştiyê, mîmarê biratiyê, mîmarê wekheviyê, mîmarê ku rastiyê Rojhilata Navîn de xwest biratiya gela aştiyê bîne vî welatî, xweşiyê bîne vî welatî, aştiyê bîne vî welatî îro Em dibînîn kesên hêzên komploger, hêzên di bin pêşengîtiya Amerîka û hêzên global de yên Gladyo hemî jî dixwaze vî dengî nebihê, vî dengî xweş nedîtî ve xwe li ker û laliyê tînê der. Ji ber wê xwe li bêdengiyê tînê der. Lê em wisa bizanî îro em dibînîn rastî ev berxwedana di zîndana de dest pê kirî pêşengîtiya heval Leyla de Berxwedanekî gelekî bi rûmet e, gelek pîroz e. Bi gerek însanê xwedî wijdan bi rastî jî li berhemberî heybeta çalakvan û çalakvanên ku li çalakiya birçîbûnê de îro bi 153 roja dest pê kirî li berhemberî berxwedana we rastî jî êdî dilerize. Ji ber wê yanî di dinyayê de ev berxwedanekî ewqas bi rûmet nehatiye pê destpêkirin. Lê ev jî mîrasê Xeyrî û Kemalan e. Em dikarî vê jî bêjî em jî wek çalakvan hêza xwe ji va digirî û heta dawiyê jî em ê daxwazê Mezlûm û Xeyrî ya ti cara bin neketiye wê hev ser bikeve.